Belê temaşevanê ja piştî pêtirî 13 salan li şer û tevlîhevî û rewşeke gelekî xirab ya mirovî di nava Sûrî de ku bosteka axa vî welatî nemaye xwîn ser neyête riştin bi milyûnan xelk der bi derî nav xwe derve bûye. Der encam 26 11 ya 2024 an par te dît hêrişeke berovajî ya Heyet Tehrîr Şam ku Ehmed Şara hingî Ebû Mihemed Culanî bû navî ser pêrjî li Idlibê ber bi Helebê te dît rejêma Esed herifî ber bi herifîneke metirsîdar çû herifî herifî dê êdî çend rojean yanî kêmtir li nîv heyvê deselatayê bidayê bû heta sibê salek derbas dibe bi ser nemana deselata Beşar ul Esed êdî Heyet Tehrîr Şam navê xwe guhart Ehmed Şer li şîna Ebû Mihemed Culanî bû bû serokê qonaxa veguhêz ya Sûriyê. Lê di vî çarçovî de ew kesên ku bêguman deselata Sûriyê wergirtine ew hêzên dijberên hikûmeta Sûrî bûne ku li komeke grûpan pêk hatiye. Ev grûpa jî bêguman cihê serincê ne, hinekî ji wan li lîsta qedexeyê li ser astê cîhanê bûne. Lê dema salekê de gelo li Sûriyê çi hatiye guhartin? Aya fi'len ew xwîna xelkê Sûrî ew ket ku bi daya û armancan bi dest hatiye yan ne? Êdî rewşeke bi vî awayî em ê digel birêz Ekrem Husên Serokê Desteya Cîbecîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûrî ku li Qamişlo digel me bişopînî. Kak Ekrem dema te baş be. Piştî salekê serdemana deselata Esed û hatina deselata Ehmed Şera gelo li Sûriyê ku niha tu li wê rê Çi hatike guhartin? Mîna berê, baştir, xirabtir, bêhêvîtir an hêvîtir e? Dem baş. Aniha devera em lê El Qamişlo ma. Li Qamişlo tu guhartin çênebûye ji ber yanî ev herêm hê tevlo dewleta Sûrî ya nû ava divê nebûye. Lê li deverê dî li Şam, li Hema, li Humus, li Latqiyê li va devera guhertin çêbû û xelkê berçav dît ew guhertin. Yek ji guhertinê yanî wek dibêjê azadiya ragihandinê bi rastî jî îro ragihandinek azad di hemû devera de kar dike û û diştexilê heta li ser serokê ê veguhêz di hundirê Sûriyê de îro bi rehetî bê ku kes wa zindan bike. Çûna Beşar el Esed ê ê diktator ê îstibdadî ew tenê bes e ku derfetek vebû di hundirê Sûrî de ku qonaxek dî di Sûrî de dest pê bike û xelkê Sûrî careke dî bi kêfxweşî jiyana xwe bikin. Heta niha jî hê me nedîtiye ew guhertina aborî di hundirê Sûrî de çêbûye ji ber heta niha tiştê sezê li ser Sûrî nehatine rakirin di ragihandinê de dibêjin ino hatine ragihandin. Lê mixabin heta niha hê ti alîkariya madî nû avakirin di hundirê Sûrî de dest pê nekiriye. Ji ber wê jî berçav nayê dîtin ino ew guhertina şikere. Lê tenê em dibînin ino rehetîk çêbûye li cem xelkê, azadîk li cem xelkê çêbûye, xelk kêfa xwe diştexile, kêfa xwe dinivîsênê, nema tê zindankirin, nema tê armançkirin. Tu nabînî ev ev ew tu dibêjî tiştekî nizbî ye, bes ew kes dikarin bi keyfa xwe biştexilin ku teîda rejîmê dikin an ku teîda Dîfaktoa ku li Şamê heye dikin. Peravên Sûrî te dî çi çêbû? Bi hezaran Elewî hatine kuştin. Li Siweyda çi çêbû û çawa gef li bakurê rojhilata Sûrî jî tê xwarin? Eve jî heye. Kewata tu dibînî gelo fi'len hemû xelkê Sûrî li bin siya desthilata nû vehewyane? Tu bike neke wê wê şaştî çêbin, wê kêmayî çêbin. Lê me dît jî piştî 14 sala ji kînê, ji gotara nefretê, ji kuştinê, ji wêrarkirinê ev hemû jî yanî dihêlê ku Sûrî bi hev kevin û me dît jî di wextekî de jî heta niha wek dibêjê yanî edala întîqalî nehate tetbîqkirin di hundirê Sûrî de, hewldanek hate kirin û musalehek wetenî çêbibe ser wî esasî jî me dît gelek kesa çû hewldan kirin ku mafê xwe bi dest bixin. Ji ber wê jî hinek şaştî çêbûn di di aliyê beravê de yanî. Lê vê dewletê ti biryar nedaye ku êrîşî beravê bikin yan xelkê bikujin. Me dît komîtek çêkirin ji bo Vê xelkê ceza bike û ew komît li Swêda jî û li beravê jî îro kar tênê û hinek kes jî anîne ber dadgehê. Yanî rastî piştî 14 sala ji kuştinê û ji wêrankirinê û ji nakokiye û ji gotara yanî kînê û nefretê yanî tiştê Sûrî de çêbû di baweriya min de ne tiştekî wilo balkêş e yanî me me digot ku Beşar Esed herê wê rewşeke xirabtir tê de çêbibe ji ber wî digot yanî ême ya ya El Esed ya wek dibêje ino Sûriye wê wêran bibe ya ez ya wê Sûriye talan bibe wê wêran bibe tiştê piştî wî çêbû me dît yanî rast astengîn çêbûn kêmayîn çêbûn şaştîn çêbûn kuştinî çêbûn li deverna û rastî ew ne cihê rehetiye ew ne cihê başiyê ye. Lê ne bi wî şiklê ku xelkê tesewur dikir û di hundirê Sûrî de xelk hevdû bikuje û herbek ehlî û taifî çêbibe, ew herb çênebû, xelkê Sûrî jî yanî di qonaxa dawî de hinek hişê we hate serê we, ew jî li hêviya vê edala întîqalî ne, Belê kewata edala kayê kirin veguhêzên di Sûriya ji nû bo de mafê di xwe bi qonaxa dest bixin. veguhêz de tu dibînî Heyet Tehrîr Şam xwe guhart, her ew in desthilata Şamê girtiye dest, bi awayekî reha ew desthilatê birêve dibin, destûrekî demkî çêkiriye li gor xwe, hilbijartin çêkiriye li gor xwe, endamên parlemanî destnîşan kirine li gor xwe, her tiştek li gor wan be. Nek Kurd, nek Elewî, nek Durzî, nek bêguman Sunnî ku beşeke zorê Sunniyan jî li xwe nagirtiye. Ve bêguman xelkê Sûrî behsa vê yekê dike. Kewate heta niha jî li ser astê nêvdewletî jî ev tê xuyakirin ku desthelatek nîye ku tebîrê li hemû pêkhatên Sûrî bike. Bi Rojavayê Kurdistanê jî ve. Gelo ma eger li destpêkê eqliyetekê merkezî yê santralîzmê tund hebît, bi dîna te hîç hîviyek pê tê kirin? Kewate ew heta niha bû saleke hatiye kirin, hîç hîviyek heye ku çareseriyeke bingehîn ya pirsgirêka Sûriyê bike? Ta niha te wek dibêje yanî veguhêz di hindurê Sûrî de çê nebûye, veguhêza siyasî di hindurê Sûrî de çê nebûye, tiştê çê bûye di Sûrî de rastî baş e bes ne li gor dilê xelkê ye, hê şerakete di hindurê Sûrî de çê nebûye, hê pênasîn bi mafê pêkhatiya di hindurê Sûrî de çê nebûye, lê tiştin çê bûne yanî me tesewir nedikir ino Heyet Tehrîr Şam karîbê va gava bavêjê wek dibêje desteyek Îslamî ye, radîkal e îro em dibînin lê vegerekê ji xwe re çêdike gelek tişt bi kar anîn yek jê kongreyê netewî welew kêm e, ragihandina destûrî ya mueqet, çêkirina hikûmetek mueqet, hin wek bê daxuyaniyê derxistin bi aliyê pêkhatiye heta niha ew dibêje Sûriye wêrankiriye di destpêkê de ez mecbûr im Sûriyek merkezî ava bikim di salê ewil de heta ez karîbim Sûrî hemûkî Serweriya Sûrî bixwe bin destê xwe de, qonaxê dî de jî bi rastî em bi hacetî kongirek netewî Sûrî bi giştî ne, xelk tê de giftûgo bike, destûrek nû were danîn, hilbijartin tê de çêbibin di vê qonaxê de tiştê bûye ne li gor dilê xelkê ye, rastî ye tiştê te gotî ez jî pê re me tekez dikim li ser jê tê xwestin ku kongirek neştimanî bi giştî çêbike, pênasîn bi mafê pêkhatiya dindurê Sûrî de çêbike, xelkê bike şirîkê vê desthilade dara heyî Lê ew heta niha nebûye. Gelek fişar lê têne kirin. Ê navdewletî biryara 27 99 tekezî li ser biryara 22 54 kir û ew kire bin deriyê hefta de. Ez dibêjim wê nikarîbê şer'a li gor dilê xwe Sûrî birêve bibe û me dît jî doh di korbenda Dewha de hinek daxuyaniyên dan di aliyê va pirsgirêka de. Belê Kerem behs bikin helbete Rwangeha Mafê Mirovan ya Sûrî belge kiriye pêtirî 10,000 kesan di vê salê de hatine kuştin, tolhildanê û bi awayekî meydanî hatine bidarvekirin. Pêkhateya Manzûmeya Dîfaî ya Sûrî ev hemû grûpên çekdarên cuda cuda bi nasnamên biyanî yên ecêb û xerîb e ku tê gotin êdî ev ev xwe jî wekû metirsî li ser Sûriyê tê dîtin. Heger em behsê Kurdan jî bikin, heta niha bi awayekî reha damp mafê rasteqîneyê xelkê Kurdistanê li Kurdistana Sûrî ji aliyê deselat û nehatiye dan. Heta tekîdê li ser nîzameke navendiya tund tê têkirin. Yanî metirsiyeke wisa ye heta niha jî te bi xwe behs kir. Kewata gelek em behsê Kurdan bikin. Di vî serûbendî de û di çarçovê vê deselatê de wê pêşerojan berevkî veçît. Niha ew tekezî dike li ser mafê Kurda û mafê Kurda mafekî bingehîn di hindurê Sûrî de wê destûra nû de wê bi cî bênê. Rêkeftina dehê Adarê heta niha ti gav tê de nehatine avêtin û pêş neketiye. Bi me yanî wê ev pirsgirêka Kurdî wê çareser bê di çarçowa rêkeftina dehê Adarê û bi pêşwaziya şanda Kurdî hevbeş. Ew şand rastî wê danûstandinê bike ji bo mafê miletê Kurd û çilo biçespênê di destûriya nû di hundirûyê Sûriya nû ava dibê. Ev Heyet Tehrîrî Şam rastî ne wek dibêje kutlek musmata gelek hêzê tundrew di nav de hene ta niha nehatine kontrolkirin û ta niha jî yanî ew hêzê ku berê tundrew bûn di hundirûyê Sûriya de li deverê Sûrî ê ku tevl û Wezara Dîfaê bûne heta niha jî hê tevl û nebûne bi şêweyekî fermî yanî. Lê Sûrî ji şerekî derdikeve ew şer bi rastî 14 sala berdewam kir, Sûrî tev ketine wecihê hevdû de, pêkhatî tev ketine wecihê hevdû de, rû bi rû şer bi hev re kirin. Ji ber wê jî yanî em pêwistî heye bi wek dibêje musalehek wetanî bi levhatinek navxweyî û bi kongirekî neştimanî giştî yanî. Tê de ev pirsgirêk bi gengeşe bibin û serrast bibin. Ev qonaxa veguhêz pênc sal bi rastî jî ez dibêjim wê di nav wê re di navbera wê re wê ev pirsgirêk hemû çareser bibin û ya jêr hetiyê di vê meseleyê de ino civaka navdewletî û taybet hevbendiya navdewletî ew çavdêr e û ew di Sûrî de ye îro ew Sûrî kontrol dike û ew birêve dibe û va pirsgirêka çareser dike. Belê êdî Sûriyeyeke em li dawiyê ji vê jî bipirsîn tu zanî heta niha jî cografya Sûriyê bi temamî dabeş e yanî li Rojavayê Sûrî Dûrziyan û Tirkiye lê ye, Emrîka lê ye, welatên din lê ye heta cografî bû çend beşan hatiye dabeşkirin. Dibe cografyeka herî bi bandor niha li bakurê Rojhilata Sûrî be. Kewata gelo di vî serûbendî de êdî li destpêkê tu her behsê kongirê Musaliha Wetanî dikey. Kongirek hate kirin hîç aliyên bi bandor heta yên Rojavayê Kurdistanê jî tê de beşdar nabûne. Ma heke ev kongire jî li gor wan be kesên ku bi dilê wan bin bes bi wan çapla lê bide ma dê çi tesîra wê hebe? Te behsê destûrê kir. Destûr li ser çi binema gelo maf dê tê de hene tesbîtkirin? Heke Kurd û nûnerateke rasteqîna wan nayête vexwendin aliyên din jî ma destûr dê çawa te darêtin? Bi dîna te dê ya çawa be? Mîna berê be an dê baştir be xirabtir be? Sûriya nû bê Kurdan naçe serî û nabe yek yek alî yanî. Serweriya Sûrî îro wek te kerim kirî dabeşkiriye di nav gelek aliyan de û şerek navxweyî di hundirê Sûrî de hebû, şerek navdewletî jî di Sûriye de hebû li ser Sûrî û di nav va dewletê ku îro Sûrî kontrol dikirin. Guman em di qonaxa werê de wê çareserîk ji va pirsgirêka teva çê bê Kurd jî Wê bibin beşek Sûrî de ji ber ne mumkin e Kurd bê maf bimînin di hundirê Sûrî de û ne mumkin e pirsgirêka Kurdî çareser çareser nebe di hundirê Sûrî de. Sûrî ti carî nabe yek alî ku Kurd mafê xwe bi dest nexin û Kurd nebin beşek ji Sûriya nû ya ava dibe. Ev Sûriya nû ava dibe bê pêkhatiya çi Dirûz bin, çi Elewî bin, çi Kurd bin, çi Sinne bin, Ev tev wê bi hev re destê xwe bixine destê hev de wê Sûriyek nû ava bikin, ew Sûriya demokrasî ya piralî ya ne navendî. Sûriya nema tê qebûlkirin û pêkhatiyê Sûrî qebûl nakin ku Sûriyek navendî careke dî birêve bibe wa hukm bike û dîsa diktatorek nû derbikeve. Ji ber wê jî Sûriyek nenavendî tekezî ji hemû pêkhatiya li ser heye û ez dibêjim wê ew ê bibe pêşeroja Sûrî. Wele birêz Ekrem Husên, Serokê Desteya Cêbecêkariyê Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûrî li Qamişlo. Gelê spas.